Tarîxa Kobanê, navaroka tarîxa Kobanê wê nave tala be ye. Navaroka nûbûna tarîxa bendava berxwedanê wê navê dê û bavê tala bine û wê Rodînza keça camî ku tixtorî dixwand û her wiha bi dehan wekî wana di bendavê de şehîd ketin. Di Kobanê de sînorên ku hatine vekirî sînorê Pirsûsê ku gelê Bakur xwe bi gelê Rojava re xwe ji bi gelê Kobanê re kire yek, heta bi zarokê xwe bi me re parî vekirin. Ji xeyrê wî hawî ku sînor gelê medenî her înekê navçak dihat di wê derê de nobet digirtin, nobeta sînor ku ji bo DAIŞ derbasî vê derê nebe. Baş e. A niha di bendavê de nobeta gelê Rojava ê Rojhilatî Bakir û Sûrê her du riyan, sê riyan, çar riyan ew jî eyaletek tê yaxsa iqlîmek tê, sê riyan, çar riyan li wê derê nobet digire. Dizanin, dizanin wê herin 100% wê ji wana hinek şehîd bikevin. Ema ew şehadata bibe para kê kes nizanê. Ji xêrî wî hawî gava ku digine bendava berxwedanê pêşwaziya wana teyara herbî ye. Pêşwaziya wana teyara wan e ku 10 teyare ku 12 teyare li jor wana binçav dike. Pêşwaziya wana ku teyara wan e keşfê darê xwe di nêv wan de diteqînê. Ê dron a bê şifêr darê xwe di nav wan de diteqînê.